دەم باش ئیرۆ ڕۆژێکە گەلێکی تایبەتە. نەورۆزاوە تەوان پیرۆز بە و ئەس هێویدارم کو هون هەمی ڕۆژێکە گەلێکی خۆش دەرباس بکەم. دوێ ڕۆژە خۆش و تایبەتە ئەس دخوازم لەسەر چاندا کوردی بگشتی بەئاخبم. و ئەس دخوازم جوارە ببێژم 5 تشتین هەری خۆش د چاندا کوردیدا ji بۆ من چنە. د دەستپێکێدا ئەس دخوازم لەسەر وێژەیە کوردی بەئاخبم. ئەس باوەڕ دکم هەمی دزانن ئەحمەدی خانی، مەلای جزیری، جەگەر خوین، شێرگۆ بێکەس، نالی، کینە و چما وسا گرینگن ji بۆ چاندا کوردی. یەک وێژەیە کوردی خوندبە یان جی لەسەر بihîstibە dizane ev wêjeya me çi qasî dewlemend e. Weke mînak min gelek caran bihîstiye ku ji Mem û Zîna Ehmedî Xanî re dibêjin Romeo û Julietê Kurdî. Mem û Zîn di wêjeya Kurdî de çîroka herî navdar in û ez bawer dikim ku divê her kes xwendibe. Wekî din jî tiştekî gelekî xweş e dema ku mirov cudahiya di navbera zimanê kevin û zimanê nû ê Kurdî dibîne. Wisa em tên ser xala duyem li ser zimên. Bêguman yek ji xweştirîn tiştên di nav çanda Kurdî de zimanê me ye û niha jî ez li ser pêşketina zimanê Kurdî axivîm. Li gor nerîna min dîroka zimanê Kurdî xaleke gelekî balkêş e û weke wê jî zaravayên Kurdî. Gelek zaravayên Kurdî hene û ji ber vê yekê ez dibînim zimanê me mîna baxçeyekî gulan e û her gulek bi rengekî cuda şîn tê lê bêhna baxçeyê me her xweş e. Birastî ez pir kêfxweş dibim dema ku ez mirovên zimanperwer dibînim, mirovên ku dixwazin vî zimanê xweş biparêzin û pêş bixin û wisa hêviyên min ji bo pêşerojê gelekî mezin dibin. Rast e niha min got dîroka zimanê Kurdî gelekî xweş e û balkêş e lêbelê divê ez li ser dîroka Kurdan bigiştî jî biaxivim ji ber ku hûn dizanin dîroka me gelekî dewlemend e. Kurdistan yek ji dergûşên herî kevin a şaristaniyê ye û yekem dewleta Kurdan berî 3000 salan ava bûye. Bêguman eger ev vîdeo li ser dîroka Kurdan bixwe minî gelek zanyarî bidane we lêbelê ez dixwazim bi Kurdî ji were bibêjim. Xaleke din mûzîka Kurdî ye. Helbet eger ez li ser tiştên herî xweş di nav çanda Kurdî de biaxivim, divê ez li ser mûzîka Kurdî jî biaxivim. Dengbêjên mîna Mihemed Şêxo, Evdalê Zeynikê, Tehsîn Taha, Hesen Zîrek yan jî Şakiro dihêlin gelê me bi awayekî gelekî xweş bi hev ve were girêdan û bibe yek. û ne sîyaset û ne cudahiyên din di mûzîkê de dikarin me ji hevdû dûr bixin. û ji ber vê yekê ez dibêjim ev xal gelekî giring e were gotin. Xala dawî jî ji bo vê rojê Newroz e. 21 Adarê ji bo me Kurdan rojeke gelekî pêwîst e. Em hatina buharê bi vê cejnê pîroz dikin. Lêbelê ev roj ne tenê hatina buharê ye. Di dîroka Kurdan de Newroz weke çîroka vejînê cih digire. Ji ber ku kawayê hesinkar li dijî serdarê zordest dihak radibe, serî hildide û agir dadide. û bêguman bi taybet di vê rojê de cil û bergên Kurdî bi reng û heybet û ciwaniya xwe her derê dixemilînin. Baş e em gihane dawiya vê vîdyoya min û ez hêvîdarim ku ciwaniya çanda me her li ber çavên me tevan be û em her bêserfiraz bin. û eger xalên din di bala we de hebin, helbet hûn dikarin ji min re binivîsînin, ez ê pir kêfxweş bibim bi vê yekê û wekî din bimînin di xêr û xweşiyê de.